Belê êvar baş, ez ta her dolarek Amerîkî li beramberê lireyê Tirkî 13 lire û 50 qurişê Tirkî ye. Her ku diçe ev du roj in ku dîsa dolarê Amerîkî li beramberê lireyê Tirkî bilindtir dibe. Bêguman di sala 2021 an de herî zêde xelkê Tirkiye û Bakur ji ber aboriyê, ji ber krîza aboriyê, qeyrana aboriyê bi gilî û gazinc bûn. Dema ku hindik mayî çend saet şûnda em ê bikevin sala 2022 yan jî li vê derê jî gelekî qelebalixê heye. Xelk herî zêde daxwaza sererastkirina aboriyê dikin. Yanî gilî û gazinca hemû welatiyan li ser krîza aboriyê yên daxwaz dikin ku êdî rewşa xirabiya aboriyê bête sererastkirin û her wiha ew tiştên ku kel û pelên ku biha bûnin jî xurekên ku biha bûnin jî ew jî careke din bê bihayên xwe yên aramî asayî. Niha wekî ku me got em li bajarê Stenbolê ne li qada Taksîmê li qada kolana Îstîklalê ne ev kolanekî gelekî mezin e. Li vê derê niha hûn dibînin qelebalixiyeke zor zor mezin heye zor zor gewre heye. Niha bila hevkarê min jî nîşanê we bide. Niha li Stenbolê 47,000 hêzên ewlekariyê hatine peywirdarkirin, hatine erkdarkirin. Bes li vê qada ku em lê nin 7000 polîs hatine erkdarkirin, çûn û hatinên kontrol dikin. Polîs li gelek xalan li têketin û derketinê de xalên kontrolê ava kirinin, amade kirin. Kesên ku hûn jî dibînin niha bi rêzê dikevin hundir û têne kontrolkirin, têne lêgerînkirin, çantê wan têne kontrolkirin ji bo ku rewşeke xirab ya ewlehiyê pêk neyê. Em dikarin bêjin ku bi hezaran bes 7000 hêzên ewlekariyê li vê derê li qada Taksîmê, li qada li kolana Îstîklalê amade ne. Niha bila hevkarên vir da were. Niha bîstek berê dema ku em biketine weşanê komeke ciwan ji Başûr hatibûn, ji Silêmaniyê hatibûn. Em dixwazin mayka xwe jî dirêjê wan bikin ka bo çi hatin Stenbolê sersalê wê li vir çawa derbas bikin. Kaka dikarî vir da werî. Sersala we pîroz be. Niha hûn kengê de hatin Stenbolê, hûn ê sersalê çawa derbas bikin li vir? ئێمە لە 29 مانگەوە هاتینە ئەستەنبوڵ تقریبا سێ ڕۆژە لێرەین سێ ڕۆژ دوو ڕۆژە وڵاتێکی خۆشە تا بڵێ خۆشە و بۆ شەوی یەکی یەکاتوی یەکەم جار هون هاتن؟ من برادەرەکانم هەنێکیان تازە هاتوون بەڵام خۆم دووسێ جاری تر هاتوون. هونێ بەس لە ئیستیکلالێ بن یا هونێ بچن جیمیێ دن؟ تێنەگەیشتم عەفوو. هونێ بەس لە لێرا بن یا هونێ بچن جیەکی دن؟ وەڵا لێرە ئەگەڕێین ئیتر دوایی شوێنمان حیجز کردووە چینە جێیەکی تر کافتریا و شتی تر. کەل و پەل لێرا چەوە یعنی هون دانوستاندن دکن چەوایە؟ بەخوا تقریبا هەر وەکو لای خۆمانە وەکو کوردستان. زۆر سپاس سەرسەلەوە پیرۆز بجارەکە بلێ لەگەڵ من جوانێک باشووری هەبوو باشە. ئەو ژی سلێمانی هاتبوون ئەمە هەر کۆمەکە سەردان سێ چار سەبارەت کەسی را ببێژی، یعنی وەکی بە کو me عام got خەڵکی نها باشووری li vê derê کوردستانê بۆ gelek cara serdana Stenbolê dike. Îro te gelek kes dîtin ku ji başûr ve hatibûne Stenbolê. Wekî din amar sebaret bi geştiyaran Belê. vê serê salê de bo Stenbolê çi dibêjin? Hîç amarek datayek destê te de heye? Amarek bi vî şeklî heye Sîma niha em dibînin ku gelek geştiyar li vê derê henin li Stenbolê henin nexasim jî li Taksîmê li kolana Îstîklalê henin. Em dikarin bêjin ku welatî ku xelkê ku li vê derin li 70% 80% hemî xelkê Rojhilata Navîn in bi taybetî jî ji welatên Ereb hatinin xelkek zêde Iraq û ji Herêma Kurdistanê jî em dikarin bêjin ku li vê derê amade in. Her wiha xelkek zêde Îranî jî li vê derê henin. Niha me pirsî li otelên Stenbolê ji 70% 80% tijî bûnin. Hemî bi geştiyaran tijî bûnin. Lewra Tirkiye di nava salekî de ji ber ku êdî lîreyê Tirkî bê nirx dolarê Amerîkî gelekî bi nirx li beramberî lîreyê Tirkî gelek geştiyar em dibînin ku ji bo pîrozbahiyê ji bo pîrozbahiya sersalê her wiha ji bo pîrozbahiyên din berê xwe didin Stenbolê danûstandinên xwe dikin lewra her dolarek Amerîkî niha vê saetê 13 lîre û 50 quruş ji loma jî em dikarin bêjin ku divin navendeke girîng ji bo geştiyariyê ji bo çûn û hatinê niha Sîma tu rê û resmeke fermî ji bo pîrozbahiya sersalê wê li Stenbolê çê nebe li Tirkiye çê nebe lê belê qedexe jî nehatiye dayîn ji bo pîrozbahiyan sersalê xelk welatî dikarin bi xwe pîrozbahî bikin ji xwe niha qada ku em lênin jî gelekî em dikarin bêjin ku gelek cî hatine xemilandin gelek cî hatine ronîkirin dar û hatine ew kirin welatiyên ku tên vir jî gelek danûstandin jî dikin xeml û xişrên sersalê ji xwe re distînin em dikarin bêjin ku kof û kêf û coşeke kêf û xiroşeke heye ka em. Mayka xwe ji dirêjî hin welatiyan bikin ka hestên wan çawa ye. Em berê xwe bidin welatiyan jî. İyi günler. Yıl, yıl, yeni yılınız kutlu olsun. Türkçe biliyor musunuz? Kurdî, ha baş e, zor baş e, zor baş e. Tu ji ku yî sersala te pîroz be? Selam te ji pîroz be, spas dikim. Em ê li Okrê hatîn, li parêzgeha Dûkê. Em ji totîne. Ji paytexta Newrozê hatin. Ji bo sersalê hûn hatin? Belê, ew bo sersalê. Bo sersal li Stenbolê çawa derbas dibe? Wilo xweş e û bes çek sar e nexwe xweş e, zor xweş e. Gelek cî dî şemê çûyînê û ev roj şemê totîne Teqsîmê û. Peki li gorî we nirx biha ye, erzan e, hin bi dolar danûstandin dikin çawa ye lêra li Tirkiyê? Dolarî digorîn keyne lîrê Tirkî û lîrê Tirkîş vê gavê bi çekê dakeftî çek çêtir e seer pêş cara ve çêtir in. Bes hindek ca îstîqlalî ji dikin dikandar yanî zêdetir bilind dikin. Ji we re erzan tê dema hûn dibînin her dolarek Amerîkî teqabilê donzdeh sêzdeh lîre dike ji we re ecêb tê? Wellahî taban ez berî çar sê sê sal û tiştek wan çar sal hat bû mêre zîyatir bû yanî 380 bû hingî vê gavê hezar û tiştek her sed dolarek 1300 û tiştek yanî çek wekî ecêbiyeke bû me. Giştî mesela çiqa wê li te bibe mesref? Wala wekû mesref boştir e. Berî nûke îhtîmale pitir mesref çûbû nûke kêmtir e. Xwestin bi xwarinê nexwe wekû tişta bikirî cilûbergo bikirî Ew cuda ye piçek. Ji xeynî Stenbolê tu yê biçî cihekî din ji bo ger û geştê? Xwedê em li Entabê bûyîn em ê tatîne Stenbolê û dewrûberê Stenbolê ji îhtîmal e Bursayê biçîn û dê vegerîne ve Entabê û îhtîmal e geşta me de xilas bît vê şiklê. Te got ez çûme Entabê Dîlokê tu çûyî Amed û Wan û bajarên din yên Bakur jî hema Bastên Stenbolê. Cizîrê, Cizîrê me xwarine golê xwarê em ê ta tîne Entab û em ê ekser tîne Stenbolê. Ber me firoke girt bû. Firoka me mew'edê wê nizîk bû berindê em zîyatir hatîne. Xwe îhtîmal e heke me cal hebû înşallah dê li bajarê Kurda ji gerên wê dê. Baş, careke din ser sala we pîroz be. Belê hûn dibînin yanî em hema li cihekî nin. Bi dehan em dibînin ku xelkê Başûr li vê derê nin dibêjin ji ber ku erzan e û her wiha ji bo ku Stenbol xweş e, behra wî heye ji wan re cazîb tê. Em dikarin bêjin ku ka tu jî kerem ki bawer im tu jî xelkê Başûr î. Merheba ji te re sersala te pîroz be. Bakurî yî tu? Sersala te pîroz be. Ez Dirbêsiyê em Rojava. Dirbêsiyê. Rojava yî. Ser çavê me. Rewsala. Tu li vê derê penaber î? Wela em ez zû dil li Mardînê rûdinêm. Em vê ji dema ke ez hatim çend meha hatim vir. Hinek xortê mervê me mervê me hene. Em ji xwe re êdîya xwe vir dikin yanî ser salê û dîsa ez ê vegerim înşeallah yanî Mardînê. Li Mêrdînê tu çi karî dikî û li vê derê ji bo sersalê tu hatî hûn ê li vir programa we çawa yî li vir? Program yanî wilo hebkê em dirin û tên yanî ji xwe re digerin. Cîne herin belkî em herin metamek me metamek ji xwe re şîve bixwin û vegerin malê yanî. Bes cî ser xweş û. Rewşa aborî çawa ye? Nirx, nirxê kelûpelan, tişmiştan, hûn dikarin ew rewş çawa ye? Yanî ji alî kirînê ma kirînê yanî. Belê. Ê na yanî baş e. Hebkî yanî erzanî çêbû ev çend rojê din. Ca şixulê kêmiya kêmtir ji mehekê di hebkî wilo bilind bû. Bes aka elhemdulillah yanî baştir ji berê û yanî mesrefayê kêm ne gelek e û îdaret yanî baş em xwe çêdikin yanî. Baş. Carne sersala we pîroz be. Belê. Belê hûn dibînin yanî ew jî xelkê Rojava bû ji Dirbêsî bû demeke dirêj jî got li Mêrdîn im ew jî ji bo sersalê hatibû Stenbolê hatiye Stenbolê. Ka ez lê binêrim welatiyên Tirkiye hûn jî dibînin yani em Omer em ê paşkê dîsa wan negete ji xwe wisa be yani herkesê bixwaze biaxife bes em em ê dîsa wer negete. Buraya alalım seni. Dem dirêj e Yeni yılla ilgili bir genç olarak umudun ne? Ne söylemek istersin? Umudum bir an önce yurt dışına gitmek. Bu kadar. Ez dixwazim hema biçime derveyî Fakiriz, welat. paramız Em yok. feqîr Aç in, kaldık me bu pare ülkede. nîne û em li Yardım et welatî Cumhurbaşkanı. birçî ne û bila serokkomarê me Diyarê alîkarî me diyarê bike. TikTok dixwazin hewl bidin ku bitrolînin. Tamam sizi şöyle alalım. Belê yani Baş. gencî dibêjin Gelek em spas feqîr in, dikim em Emer hejar in, ew tu jî dîsa her herî gel me zêde bimîne bi demjimêrê pêş me de yan jî deqê pêş me de em ê dîsa.